Xwedê mezin û dilovan rojnamevanêt ezîz hûn gela bi xêr hatin ser sera ser çava bo rêveberiya giştiya geştûgozar li parêzgeha Duhokê bi rastî rûlê we gelek rûlekî pîroz e û geştûgozar bêyî we ekîd yanî dê kêmasî gelek jî hebin fe hazirbûna we îro û veguhastina we deng û basên rêveberiya geştûgozar ekîd rolekî gelekî baş e û tesîreke geleke îcabiyê serkeftiya geştûgozarê diket. Hem bo agahdariya we Rêveberiya Giştî ya Geştûgozarê li parêzgeha Duhokê li gel Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî dê rabit gerana ahenga serê salê li Parka Newroz bi çavdêriya Profesor Doktor Elî Teter û înşallah dê ahengeke geleke xweş bişik. Me divêt em noka plana xwe bi we ragihînîn me ev sala çûyê me çi kîre û sala bêt em dê çi keyin. Taban ekîd yanî her sal em pêşwaziyê li Newrozê dikeyin û pêşwaziyê li geştyara dikeyin taybetî hemû cejna taybetî ya Newrozê. Ekîd sala çû îşek bi hemû ka zanî ku bazarên şevên Remezanê şik yanî bazarekî medana bû bi xwe înşallah dê îsala jî dê berdewam bit. Taban wekî me got îşare pê de ye em hemû cejna dê pêşwaziya geştyara keyin û Dê çîne pêşwaziyê li zalgeha li pê awa wan keyn û da bi teref xizmeta kertê kiştûgozarê bikeyn. Teb'an her ev sala çûyî teban me seredana Bakurê Kurdistanê kir ew egera ew bû ku bitir hemahengî dikefte navbeyna me wan de û em geştyara bi wan beyn û ew ji geştyara bi me bînin. Teb'an em gelek sosyal medyayê şik yanî ke hûn û ke mewqe'ê me şik ku em gelek yanî belav dikeyn ku sosyal medyaya xwe şik ku bitir berfira bikeyn Bo xizmeta kertê giştûgozarê. Teb'an ma me cêbecêkirina zimanê kurdî jî yan zimanê dayikê zimanekî gelekî giring e bo me hemû kaşik û ekîd tîmêd me di berdewam bûyne hetan û kaşik ku me gelek rêjeke baş ku zimanê kurdî li ciyên geştyarî bête cêbecê kirin. Her wisa biryareke dî we hatiye cêbecêkirin ku zêdekirina karmendên navxweyî şûna yên biyanî. Bi rastî ev arîşa me li parêzgeha Duhokê nîne, heker hebin şikrêjeke kêm e û yanî biryar ew e ku bitirş 75 sedê ez bawer dikim bitirş 90 sedê şik kesên ciyên geştyarî şow dikin xelkê parêzgeha Duhokê ye. Teb'an her pêşangeheke bête çêke bête ew kirin şik û bitira wan em peşikdariyê dikeyn ku em şik de bitir parêzgeha Duhokê diyar keyn ne ji nehiya geştyarî ve nehiya avedankirinê ve şik. Taban hûn zanin me kompaniyê yanî kombûnek hate kirin hate sazdanê digel kompaniyên Iraqê û ew şik eger ew bû ew kompaniyên ku bitir geştyare bo me bîne Herêma Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Duhokê her ew kompaniya ne taban ê wan geştyare bo me tînin û rosa hûn zanin careke dî şik me ku kombûnek li gel hinde kompaniyê Rûsî kir û û çendekî Yûnanî şik me kirin eger ew e ku ne bes em îtîmada xwe dayne ser geştyanê Iraqê Wê nema derkevîne ji dervey welatî şik. Teb'an ev filmê Vîstavalê roşenbîrî pê rabû ekîd gelek mêvan bo wan hatibûn. Em wek rêveberiya giştûgozara em bi erkê xwe rabûn bi tir 60 70 mirovî carekê me birine Zaxoyê da em devera Zaxoyê nîşê bideyn û carekê dî me birine Amêdiyê û ku em bi tir devera xwe pê bideyne nasîn û ev ne hemû Biyanî bûn ekîd ev kes ne wekî zivirna welatê xwe dê behsa parêzgeha Duhokê ken û dê behsa pêşwa yanî ev pêşkeftina çi bû li parêzgeha Duhokê û ciyên geştyarî yê di mezinî li parêzgeha Duhokê. Taban me gelek pêwendî li gel hemû dezgehên hikûmiyê heyîn. Hemû dezgehên hikûmî li parêzgeha Duhokê pêwendiyên me li gel wan gelek dixurt in, li gel komelên me gelek dixurt in, li gel we ekîd gelek bi serkeftî ne û rêjeke bilind li gel we ye şik. We her hosa heqîqeten me gelek xol şik wê danayîn. Ew xolna eger ji çî bû ku ev cihên geştyarî, ev xelkên cihên geştyarî şol ken ku em bitir yanî daxilî xola bin da bitir zêdetir xizmeta geştyarên xwe bikin. Teb'an heke em biçîne proje ekîd gelek proje wê tayne têne cêbecêkirin bitirîn rexa Amêdiyê û ev eşik bo pêşxistina kertê giştûgozarê ye bi taybetî ku em zanîn ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dumayî yanî taybetî kabîna dumayîkê ku gelek giringî we da evî kertê giştûgozarê em şik Rolê xwe va bi rad bîn û li gel parêzgeha Duhokê ku em bitir xizmeta kertê giştûgozarê bikê di li parêzgeha Duhokê.